Vê mijarê digel birêz Sidqî Zîlan mafnas ji Diyarbekirê li stûdiyên me gotûbêj dikeyn. Birêz Zîlan êvar baş tu bi xêr hatî. 38 sal in PKK dest bi xebata çekdarî kiriye, şerê çekdarî kiriye. Ji bo vê çendê ku zulm û zordarî û naheqiyê li ser Kurdên Bakurê Kurdistanê raketin. Pirsyar ev e di dema van 38 salane de PKK kariye xizmetekê, mifayekê ji bo Kurdên Bakurê Kurdistanê biketin? Belê ez wisa îzah bikim. Tengasiya PKK ew e ki destpêkê de hêzekî çekdarî xebat dest bi xebat kiriye. Yani berê wî xebatekî sivîl, civakî, kulturî hebana ser vê bingehê eger hêzekî çekdarî çêbe eger ihtiyac hebe tune be ew ayrî hewceyê munaqeşe ye. Eger çêbe tiştekî din tê holê feqet PKK yani Kurdistanê Bakur û Tirkiye de Kurd hebûn, sazî hebûn, civak hebûn feqet tiştek ku PKK ekîbê wê yani vê hêza çekdarî saz kirine seteqa sazî sivîl, kulturî, siyasî, dîplomatîk tişt destê wan de tune bû. Sadece dest bi hêzekî çekdarî dest bi şer kirin. Em karin bêjin piraniya wan zî xwendekar bûn. Yani caran em bi ew dikin yani xwendekarî ew ê ku üniversiteyê û daha ziyade bajarê metropolê Türkiye, Ankara, Istanbul wan dera dixwînin. Bingeha wî 38 sal na 50 sal em karin bêjin 76ê de yani rengê PKK Ankara'ya da xuya dibe. Piştê 78 Diyarbekir navçeyê Licê Fîs gundê Fîsê deşta Fîsê civînekî kongre yekemîn dikin ew piştê 84an da hûn zanin dest bi vê şerê dikin. Fakat vê nabeynê de Türkiye de 12 Îlonê sala 80 derbeyeke askerî çêdibe ew derbeyê de çi muxalîf hene ha çep ew ê piranî ê Kurdan zî sazê Kurdan yani sivîl ew ê din giş tasfiye dibin hêzê çekdar sadece PKK heye. Yani heta ew roj hêzê çekdar ne alî İslamî ey Kurdistanê dibêjim seraserê Türkiye jî wisa ye. Ne ê Kurdan tune ye. Yani ew ê ki sivîl hene, sazê sivîl hene, partî hene, her tişt hene fakat hêzê çekdar ew ê ki dest bi şer kirine tune ne alî belê. Berê Sidqî. Ewa niha PKK diketin hem li Bakurê Kurdistanê, hem li Rojavayê Kurdistanê, hem li Başûrê Kurdistanê. Xizmeteke ji bo gelê Kurdan yan jî henceteke ji bo destdana mafê Kurdan li van navçane. Çun dibêjin Türkiye geleca PKK dike hencet. Dibêje eger PKK li derê nebe çima ez operasyona li ser Rojavayê Kurdistanê yan Başûrê Kurdistanê bike. Yani ewa PKK niha diket xizmeteke ji bo doza gelê Kurd yan jî zerer û ziyaneke bi doza gelê Kurd digehîne. Ew mesele hewceye em nîqaş bikin, Kurd nîqaş bikin, der û dor jî nîqaş bikin, zaten tê nîqaş kirin. Ew ê ki vê mijarê me baştir lîkolîn dikin hene, porsipî vê îşê hene, hinekî hinekî însanên me yani berî PKK da bûn ana qetiyane ew analiz dikin. Hinekî me baştir mesela Başûrê Kurdistan de, Rojavayê de, seraserê Kurdistanê heta Ewropayê vê meseleyê nîqaş dikin. Fakat ev em karin bêjin Kırtasi Bakurê Kurdistanê Türkiye da 20 sal berî gerek çek ana rawestî bûn yani ev ya Ucalan zî dibêje ew pêşengê PKK zî dibêje dibê wextê. Yanî şert û mercê Tirkiyeyê de gerek şer dawî be. Ev ya her kes qebûl dike, teref jî qebûl dike. Ey duyemîn mesleheta gelê Rojava kî alî îdeolojîk nîzê pkk bîze, ew jî naxwazin şera pkk û Tirkiye çunkî şera pkk û Tirkiye zirar dide statuyê Rojavayê ki defakto em dibêjin ana hene. Vê meseleyê de Kurdistana Başûr muhîm e kî destkeftinekî mezin e ji bo gelê Kurdistanê. Statuyê Başûrê Qanûnê Esasî Iraqê jî qebûl kirine merkezî hikûmeta Iraqê qebûl dike. Dinya jî miletê yekbûyî jî ew dewletê hêzê mezin jî qebûl dikin. Dewletê mintiqe jî statuyê Kurdistana Başûr qebûl dike. Ana şerê pkk û Tirkiye ew axa Kurdistan ew beşa Başûrê de zirar dide doza Kurdistanê gelê Kurdistanê. Ev ya em karin bêjin ev ya pkk jî qebûl bike gerek ew xuya ye tiştekî bêteref em wexta ku çavdêrî vê meseleyê dikin. Kak Sidqî. Ew şer jî gerek dawî be. Belê. Pirseka din eger kurtî bersivan bide ewa niha pkk diketin li Bakur li Rojava li Başûr. Xizmetkirine bi mafê Kurdan, doza Kurdan yan jî cêbecêkirina ecinda û siyaseteka veşartî ye ku zererê bi Kurdan bigihînin. Bike bi kurtî bersivê bidê. Ke keke mixabin siyaseta Kurdan ê xaseten Bakurê Kurdistan de bin wesayeta îdeolojî ew çekdarî eskerî wesayet heye civak azad nine wexto civak azad nebe mêjî jî azad nebe hinekî tiştey em bêjin xelet tê fehmkirin em mesleheta HDP der û dor ew ê kî nîzê pkk difikirin gişan em dixwazin aşitî da aşitî da bi rêyekî em çi bêjin sivîl bi rêyekî din tişte ku ana HDP daye ber xwe ew rê daha rast e. Ew rê daha gor mesleheta gelê Kurdistan e. Şer zirar vê şert û mercê dinyayê de der û dor de zirar dide doza Kurdistanê ev ya ez Wexta ku em wan dipirsin dibên mesûl Tirkiye ye, Tirkiye nasekinin. Em jî dibêjin kî ew bahane nedin dewleta Tirkiye bira hêrişê Rojava jî neke, bira hêrişê Bakurê Başûrê Kurdistanê jî neke. Wexta ku hêriş kir bê vê bahaneyê bikin kî destê Kurdan jî daha xort be, karibin dîplomasiyekî xort bikin. Belê, birêz Sidqî Zîlan. Mafnas ji Diyarbekir li studiyê me bûyî. Gel me bûyî gelekî spas.